Xwedê pêxember masa tune bû. Mazinê fila kûçikê devê dergiyê me bû. Rojek hebû mêrkekî jinê xwe re dibê jinê çi te re lazim e? Dibê wela hinekî eşiya tu herî çarşiyê hinek xwarin warin ji me re tiştekî bînî baş e. Mêrik diçe çarşiyê diçe digara çarşiyê digara vî alî wî alî diçe ber qesab. Dirêne paçe heye. Wela anî ez ê îşev paçe ber bila ji me re paçe çêkin. Radibe parçe dikire, kelîpaçe dikire dibe malê tî bêla ji min ser kelîpaçe anî îşev tu ji me re bikî ji zirî deynî serî çiqa baş e. Cîranê wan jî jinkekî malkekî feqîr heye. Malkekî feqîr heye ew jî radibe jinik ji devê derî ji xwe re qazan daniye serî cilê xwe dişo berev dike. Cil dişo deng diçe jinkê ku mêrik dibêje wela min kelîpaçe aniye îşev ji me re kelîpaçe çêke. Wela dibê îşev kelîpaçe cîranê me çêdike. Xwezke me jî ji xwe re çêkirane. Neyse jinik radibe tenûrê dike zirîne tîne hûr dişo perçe dike datîne serî û dikele. Dikele radibe wê cîranê yan av li agirê xwe dike. Li av li agirê tifkê dike û tefîne agirê xwe tefîne çerê malkê qomşiyê xwe dibê çike Xwedê ji te razî bî cîran. Heme du perçe agir bide min ez ê jî tifkê xwe pêxim. Agir pêxim pê. Radibe jinik tîne bi kuregê delal navê tifkê agir dikişîne û carûdê wî çend perçe agir dêxe carûdê kurekî wî û dibe dibe jinik dibe dibe devê derî diavêje. Navê agir pê naxîne. Ji bo kelîpaçe diçe dilî diçe kelîpaçe dibê belkî kelîpaçe dem. Radibe diçe di qederek dimîne dibê carek dî diçe. Carek dî diçe dîsa tîne dibê wela agirê pê neket tefiye hindik bû. Radibe jinik tîne carû nîvî ge agir dike û didê dibê bihere. Jinik tîne wî agirê jî datîne wê derê radibe cilê xwe carî dike û radixîne. Dibê ez ê tîne radixîne davêje têlê asmîş dike û jinik radibe carek dî dîsa diçe ewkî. Diçe ve qomşiyê xwe. Dibê cîran wela agirê min dîsa ji pê neket û min cilê xwe raxist heta min cilê xwe raxist cilê agirê min tefiye. Neyse jinik fehm dike ku ji bo kelîpaçê diçe. Tîne dîsa agir didê, piştî jinik diçe malê, radibe dibê ez ê wila çak ji xwe ve mêrê min ji mertiyê kelîpaçeyê xwe ji mertiyê çend pepike çend perçe goşt e jî aniyê ji mertiyê ji qenê jê nedime kesî. Radibe tîne jinik dibê ez ê peyê xwe bidime cîranê xwe. Enîsî tîne hinek don û kelîpaçe tîne dêxe Tebeqekî ewil tebeqê demir memir tine bû, porselen jî tine bû. Van tebeqê xwelî hebûn. Tîna yekî ji wan ê xwelî avê kelî peçê û hebkî pepik dêxe navê û dibe de jinikê. Ê jinik jî bi hemle bû dil ji xatirê wî kelî peçê re sê car çûye agirê. Carê siye jinik fehm kiriye ku ji bo kelî peçê dibê wê gunî bike vestwê me. Tîne didê. Tîne didê jinik ji rotine serî dixwe xilas dike û radibe ser xwe. Êvarê mêrik tê malê. Dibê ka kelîpaçê me çênebû te bîna mê bixwin. Jinik jî tîne dêxe tevî tencerê tîne datîne dîzik çiqas tencerê jî tîne bûn dîzik hebû. Tevî dîzikê tîne datîne erdê û nanê xwe tîne firaqê xwe tîne kevçiyê xwe tîne ku vala bikin. Tîne vala dike tîne pêşî dijmêre dîzikê de dijmêre hebkî pepkî kêm e. Dibê wela kelîpaçê me perçê wî kêm e. Dibê camê perçê wî ne kêm e ji xwe heft qas bû kelîpaçê me hebkî pepik min xwariye. Dilê min çûyî ez birçî bûme û min jî xwarî min sebir nekirî heta tu bêyî min xwarî. Divê were zêde bê te bên bikim. Tîne devî ku bên bike ê bên dike te jinik nexwariye bênê goşt devî ne bênê kelpîaçê jî devî ne. Divê ne te derew dikî te nexwarî. Heyra divê min xwariye, min zû ve xwariye, min av serî ve xwariye, min nan xwariye. Bênê kelîpaçê çi jî devê divê ne ku te bixware bênê kelîpaçê jî devê te be. Tîne dîskê kelîpaçê li erdê dihêle û mêrik xwe dirêj dike. Dibê here tu çi ji ku tînî bîne. Tu neynî ez bimirim. Rojek, du, du, sê mêjinik dibê eyb e, rabe ser xwe. Vî kelîpaçê ne te xwer, ne te hişk ku em bixwin. Rabe ser xwe camê dibê ne here wî pepikê bîne were. Me xwariye qezîzikê xwe biqelêş. Dibê vêge ez nizam vir be wir be nizam here wî pepikê ji ku tînî tê bînî ku em wî kelîpaçê bixwin. Îdî rojek, di du, sê, çar roj dikeve navê mêrik ra nabe ser xwe ji birçîne îdî ew dibe bê qewet dibe. Gazî cîran mîranê xwe dike dîsa eyb e. Dibê nawla ez ê bimir. Ê dibê çi xatirê ke pepike kîre tê bimrî dibê e. Ku tu neynî ey ji xwarina xwe bila ez ê bimir. Dikeve derecê mirinê. Mêrik cîran mîranî wî tên dibên mêrik mir. Jinik çe ber serî dibê heyre rabe ser xwe wa dibê tu mirî wê te bêxine qebrê eyb e ji xatirê pepkekî kelîpeçêr e. Dibê ne ez bimirim jî ez ê kelîpeçên bîne. Werhasil tînin av datînin ser agir, qazan datînin ser agir, avê mêrik dikelînin, kefenî wî tînin, sabûnî wî tînin. Dibê heydê cilî wî bibirin ku em wî bimşo. Tînin cilî wî meqes kin jinik dibê çike bisekine. Ez dîsa ez ê kelîmekî di guhê mêrê xwe de bêjim xatire ew kê xatirê me wê bimîne. Dibê camî rabe ser xwe ve kefenê anî, qazanê avê germ kirin. Textê şûştinê anî, wê te bişo, te kefen bikin. Tu wê kelî peçe heye tine ye, pepik heye tine ye. Wela pepik tine. Wê te bijim min berde. Neyse wî dibin dişo, wî tînin ku kefen bikin, dibê çike xêrê xwe. Dîsa ez carek dî jî ez ji xwe yê bikeve qebrê û miriye. Qene me ez carek dî jî kelîmekî pê re qebr. Dibê camê rabe ser xwe, va te şûşti, va te kefen kirin. Eyb e ku tu rabî ez ê bêjim dilê wî jê çûye. Divê pepik heye tinê, divê wela pepik tinê. Divê dev ji min berda. Ê divê ez ê dev ji te berdim berdim. Werhasil wî dibin tînin mala tê serî dixwîne. Mala dibê êdî mala serî dixwîne û cîran mîranî tê serî dixwînin. Wextê ku wî rakin bibine mezel dîse çe ber serî wî divê camê rabe ser xwe eyb e ji xatirê pepikekî kelîpeçêre te xwe mirand. Divê pepik heye tinê, divê wela pepik tinê. Divê dev ji min berda. Wî dibin veşêrin, dixine qebrê. Ku milet serî dagerin. Wî dixine qebrê jinik dîsa gazî dike. Divê va te xistine qebrê, wê xwelî biavêjine ser te. Divê pepik heye tinê ye, divê wela pepik tinê. Divê dev ji min berda. Têne xwelî diavêjine serî. Wî veşêrin. Jinik dîsa gazî dike, piştî xwelî diavêjine serî. Divê camê Eyb e, dibê pepik heye tine ye, dibê nawla pepik tine ye. Ê dibê nexwe ciyê te ew der tu çûyî. Jinik tê malê, ew roj tên heta hêverê, dibe pişev nîvê şevê. Ka êdî yek şexsekî çeke heywanê wî hinda bûye, bê çî digere, diçe dorê menzele, mezarlixê, tirêne deng ji menzel tê. Diçe, diçe ku wa ji qebrê wî deng tê. Deng ji qebrî wî tê û bara barekî pê ketiye, hewar hewarekî pê ketiye, neûzûbîllah. Tê dibêje ji nîrê dibêje wela mêrê te te qebrê de sax bûye û qîre qîrekî jê tê ku ew dengê wî heta wan menzele te viltîne. Zaf qerebalix jê tê. Jinik raje bêr û bivirê û çe qebrê dikole. Çe dikole ku çi bikole. Ku heme alavê agirê di navê qebrî wî de û ew pepikê kelîperçê Tê de çewtê. Ama divê pepik ha pepik. Pepik ha pepik. Agir xwe de viya lî pepik xwe de ber pêşê agirê nahêle ku bigihîjê û ew jî divê ba ha pepik ha pepik. Bavê min ling ha bavê min ling. Ba ling ha bavê min ling. Werhasil ew ling diçewtê. Werhasil cîran mîran tên ku çî birênin ku hema alavê agirê devê qebrê de çewtê pepikê kedî parçê jî dorî û çewtê. Nahêle agir bigihîjê. Radibin wî ji qebrê dertînin. Tînin. Dibê wey jinkê tobe û 120 car tobe. Ere wî xwişka ew kê dîskê kelîpeçê te ber bide wî jinkê cîranê me. Dibê ku îro pê ve tu çî bidî xelqê xweş helal bî. Ez hew pê ve wî dawê li te nakim û ez nabêjim te dakî nedakî. Tobe min tobe. Çîrokê me xilas çû diyar e, rehme li gorê bavê me hazir û godar e.